Em têne Hewlêrê temaşevanên hêja ev çend roj in Serokê Giştî yê Huda Parê Zekeriya Yapicioglu li Hewlêrê ye li gel Serok Barzanî kom bûn beriya her kesî û piştre jî li gel piraniya partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê hevdîtinên wan çêbûn, seredana Parlamentoya Kurdistanê kirin li gel fraksiyonên di nava parlamentoyê de hevdîtina wan çêbû hem di derbarê hevdîtinên wan de û hem jî ji ber ku niha mesela dersa bijarteya Kurdî di rojevê de ye me xwest em wî bikine mêvan û li ser her du babetan bi hev re biaxivin niha li stûdyoyê li gel min e tu bi xêr hatî birêz. Zor xweşhal im, Xweda ji we razî be, weşana we bi xêr be, mala we ava be. Tu careke din bi xêr hatî Kurdistanê û Rûdawê jî ez dixwazim hema ji ber ku her carê ev derfet çênabe. Madem derfet çêbûye ez dixwazim yekser wê bipirsim. Di mesela Kurdan de bernameyeke zelal li pêşiya Hudaparê heye, mesela Hudapar çareseriyeke çawa ji pirsa Kurdan re li Bakurê Kurdistanê dixwaze? Em bawerim pirsa Kurdan lazim e di çend xalî de em li ser bisekinin. Ji bo çareseriyê hinek çareseriya hinek meselan de lazim e guhertina destûrê çêbibe. Ji bo çareserkirina hinek meselan de lazim e guhertina yasayî qanûnê çêbibe. Di hinek meselan de jî belkî gavên îdarî bên avêtin wê mesele hel bibe. Mesela îro di rojevê de yek jî ji meseleyên kêşeya Kurd zimanê Kurdî ye. Em daxwaza me ew em dibên lazim e perwerdehiya bi zimanê dayikê ji her kesî re serbest be. Kurdî jî bibe zimanê duyem ya perwerdehiyê, ne bi tenê Kurdî, zimanê din jî. Lê astengiyekî destûrî li ber vê heye. Li gor destûra Tirkiye ji bilî zimanê Tirkî bi tu zimanî ne mimkin e ku perwerdehî bê dayîn. Yani wek em bêjin dersê bijarte ku her kesî zimanê dayikê bijere em ne wî dibêjin. Em bên her der her dersî wek fîzîk, wek coğrafya, wek kîmya. Bibe zimanê perwerdeyî. Yani Kurdî bibe zimanê perwerdeyî. Ew kesên ku bixwazin bi zimanê xwe karibin perwerde bibin. Em vê daxwaz dikin lê astengiyekî destûrî li ber vê heye. Mebesta min ji çareseriyê meselen hûn dibêjin otonomî ji bo Kurdan, federasyon yan Kurd cuda bibin, serbixwe bibin di vî warî de min xwest ez. Em dibêjin yanî otonomî jî, federasyon jî, cudayî jî bi awayekî serbestî lazim e bê nîqaşkirin. Gel çi bêje ew. Yani em bi xwe em nabêjin bira. Lê em em yek dibêjin em bên eger wê gel biryara xwe bide. Em bên ger Kurd jî damezrînerê vê komarê bin lazim e di anayasa de ew jî bê pênasekirin ku ev komar bi Tirkare Kurda jî bi hev re ava kirine, bi hev re şer kirine, bi hev re şehîd bûne, bi hev re komar ava kirine. Lazim e nasnameya wan wek destûrî bê naskirin. Belê. Piştî ku bê naskirin wê gel biryara xwe bide li ser navê gel me heqê me tune em îro akî bidin lê em dibên lazim e ev xal bi tevahî tev tê de bi awayekî serbestî karibin bê nîqaşkirin yasak li ber qedexe li ber tune. Dema dawî gelek caran ji ber mesela gotina navê Kurdistanê pirsgirêk çêbûn hinek kes girtin çend rojekî û piştre berdan. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin yanî li gorî we nav û hebûna Kurdistanê divê mirov bi çi rengî bibîne yanî çima qedexe be navê ciyekî coğrafî welatekî ku Kurd lê dijîn gelekî tebîî ye ku Kurdistan be. Hûn helwesta li hemberî vê çawa dibînin? Helbet navê vê coğrafyayê Kurdistan e. Ne îro Kurdistan e, hezar sal berê jî Kurdistan bû, 200 sal berê jî Kurdistan bû, 100 sal berê jî Kurdistan bû, heta 5 sal berê jî Kurdistan bû. 5 sal berê hene kesên ku qebûl nedikirin hebûna Kurdistan, digot Kurdistan ku derê. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan 5-6 sal berê di nav parlemana Tirkiye digot ew kesê ku dibên Kurdistan tune, Kurdistan li ku derê ye, ûn cahilê dîroka xwe ne. Di herin zebtê meclisa yekem bixwînin û nê bibînin ku Kurdistan ku derê ye. Ew mebûsê ku ji wê derê hatine, ew kesên hatine parlamanê ji wan re gotine mebûsê Kurdistanê. Yani di dîroka we de Kurdistanê çima hûn îro înkar dikin? Lê mixabin piştî têkçûna pêvajoya çareseriyê sala 2015-2016 gav bi gav hêdî hêdî Kurdistan Peyva Kurdistan belkî qedexe bû yan ew kesê ku wî peyvê bikaranîn hatin girtin. Ger bi vî şeklî here belkî sibê bêjin Kurd jî tine. Yanî berê hebûna Kurda jî qebûl nedibû, hebûna Kurda qebûl kirin, piştî hebûna Kurdî qebûl kirin, piştî Kurdistan jî gotin heye. Lê îro Kurdistan înkar dibe, sibê bê Kurdî tine dewam bike bi vî rengî hinek kes wê bêjin Kurd jî tine. Lazim e pêşî li ber vê yekê bê girtin. Kurdistan heye, bedelê wî çi dibe bira be, lazim e ew kesên ku edaletê dixwazin, ew kesên ku rastiyê dixwazin, ew kesên ku em bêjin sulha civakî dixwazin, lazim e li hember vî xetereyê bisekinin. Yani înkara Kurda û înkara zimanê Kurdî, înkara Kurdistanê nebe. Ez ê piştre vegerim careke din ser mesela ziman lê hatina wê ya vir jî hinekî eger em behs bikin. Hûn hatine dawetkirin yan we daxwaza hevdîtineke wiha kir ji kîjan alî ve hat? Me daxwaza hevdîtinê kiribû bi rastî. Cenabê Serok Barzanî ev daxwaza me qebûl kir, me dawet kir. Em hatin em bûne mêvanê wî. Di serî de ji bo vê mazûvaniya dilgerm ez spasiya Cenabê Serok Barzanî dikim. Ev pênc roja em li vê derê ne. Piştî dîtina... Ser çi hûn axifîn li gel Serok Barzanî behsa Bakurê Kurdistan, pirsgirêkên Bakurê Kurdistan Yenê bi, bi giştî behsa siyaseta Tirkiye û Iraqê Kurdistan bi tevahî me li ser van mesela me gotûbêj kir, me fikrê xwe got, pirsên cenabê Serok me bersiv kir. Hinek pirsên me hebû wî bersivê me dan. Yani bi rastî em dixwazin Pêwendiyê me li gel birayên me yê Kurdistana Iraqê, Herêma Kurdistana Iraqê, pêwendiyê me her biçe xurttir bibe, geştir bibe. Di vê warê de em hatin, ey em hatibûne wê derê piştî cenabê serok me mekteb siyasî partî jî me ziyaret kir. Çend hizbên din weka we jî anî zimên. Wek Hizba Komeleya Dadgerî, Yekgirtûyê Îslamî û wek Bizûtneweyê Îslamî me ziyaret kir. Em me serdana parlamenê kir. Bi cîgirê serokê parlamenê birêz Hêmin Hewramî hevdîtinek pê re çêbû. Ew fraksiyonên parlamenê ê Partî, Yekîtî, Komel û Yekgirtû me ew jî ziyaret kir. Bi rastî me dixwest Ê pêkhateya jî em serdana wa jî bikin, hevdîtinek wa jî bikin lê tev nehazir bûn wextê me jî teng bû. Me dixwest me dil kiribû ku em heta înê li vir bin yanî hefteyekê li vir bin. Lê mixabin xizmekî min û hevalekî min hevalê min ê zarokatî xebera wan hat ku wefat kiriye ji bo ku ez bigihîjim taziya wan Me programa xwe me kurt birî em ê vegerin înşallah. Serê we sax be. Xwedê ji we razî. Di vê navberê de û tu projeyeke hevpar hebû we behs kir li gel partiyên Başûrê Kurdistanê yan pêşniyareke we ji bo wan hebû ji bo xebateke hevbeş? Bi rastî em dibêjin yanî karên Herêma Kurdistana Iraqê eger kî wezîfeyekî têkeve ser milê me ji bo tamamê birayên xwe ku derê dibe tamamê însaniyetê eger xewata me bigihîje em dixwazin ku bikin. Lê em naxwazin têkilî karê navxweyî ê nav Kurdistanê bibin. Em dibin eger daxwazek we ji me hebe em karibin li cihê xwe xizmetekî ji we re bikin em hazir in em birayê we ne. Em hatine dîtina birayê xwe. Bi rastî em vê jî wek mala xwe wek li mala xwe dibînin. Belê gelek mijaran de hem yani danûstandin çêbû lê ger destûra be ez nekevim nav wan hûrgiliye. Behsa hilbijartinan hate kirin meselen ez bi xwe wê yekê merak dikim. Hilbijartinên hilbijartinên ê Tirkiye helwesta we wê çi be helwesteke hevpar wê hebe tune be? Yenê li gelek dever ew gelek hevdîtina de ev mijar jî hate rojevê. Hem hilbijartinên ê parlemana Baxdayê hem hilbijartinên îsal sala 2022 siyê meha neh eger di wexta bibe îhtîmal ku hilbijartinê Herêma Kurdistanê jî çêbibe. Li ser ta me axaft Lê hê ê Tirkiye ne diyar e. Hilbijartin wê meha Hezîranê 2023 de çêbibe yan hilbijartinek pêş wext çêbibe ê ne diyar e. Bi rastî hinek tifaq hene, du tifaq îro hene. Lê sibê tifaqek dî çê dibe çê nabe, çê bibe wê yek çêbe yan du doyê dî çêbe ew jî ne diyar e. Di kîja tifaqê de wê kî cihê xwe bigire wê berdewam be wê kî veqete ew jî hîn nediyar e. Ê we jî hîna nediyar e. Hîna hîna me me ti biryar nedaye me bi ti tifaqî re me sozekî nedaye. Lê hûn amade ne ji bo beşdarbûna hilbijartinan? Em em eger hilbijartin sibe jî bibe em amade ne. Yani ev şeş me em amadekariyê xwe em berdewam dikin. İnşallah em amade ne ji bo hilbijartina. Li gor qenaata min îhtîmal heye ku hilbijartinekî pêşwext jî çê bibe. Ji ber wê em amade ne. Me ji tamamê birayên xwe re gotiye hûn jî amadeyiya xwe tamam bikin, kêmasiyê we nemînin. Ger di wext de jî çêbe, pêşwext jî çêbe em amade ne. Lê Heta roja hilbijartinê diyar nebe li ser tifaqa îro de em biryar bidin li gor qenaata ne tiştekî rast e. Wextê dema wî hat em ê înşallah em ê biryarekî bidin. Hüdapar xwe weke partiyeke Kurdistanî dibîne, xwe wisa pênase dike? Ez Kurd im, gelek hevalên min Kurd in. Yani ên ne Kurd hene nav we de? Ên ne Kurd hene kêm in, çendek hene belê. 46 damezrînerên partiyê hene, didu jê Tirk in. Yek Ereb heye, êdî Zaza ne, Kurmanc in. Di serkirdayetiya partiyê de jî hene Ereb jî hene, Tirk jî hene. Lê 37 kes yani em bêjin serkirdayetiya partiyê yek Ereb heye û yek jî Tirk heye. Yani Êdî Kurd in. Hûn xwe weke partiyeke Partiyek İslamî em xebatê me bi giranî li Kurdistanê, Kurdistana Tirkiyê em xwe wek partiyek İslamî bi nav dikin. Li kêşeya Kurd ji me re kêşeyekî herî giring e. Lazim e çareser bibe. Ez bawer dikim ev kêşe ne bi tenê yani kêşeya Kurda ye. Kêşeya bi tamamê ummeta İslamê ye. Lazim e Ummeta İslamê di nav xwe de vê meseleyê hel bike. Ew madem dibin Müslüman tev birayê hev em bê madem biratî heye, hiqûqek biratî heye. Yani ne tenê bi dev vê bînin zimên. Belê. Hiqûqek biratî heye, vê hiqûqê bijî bînin. Dibe Kurd çi dixwazin? Kurd edalet dixwazin. Kurd wekhevî dixwazin. Ji xwe re çi dixwazin ji Kurdan jî bixwazin wê biratî çê bibe. Nexwe bi tenê bi devkî biratî çê nabe. Belê birêz Yapıcıoğlu min daxuyaniya berdevkê partiya we jî xwend li ser mesela dersên bijarte bi taybetî yên Kurdî di wir de dibêje mafê zarokan heye sê dersan hilbijêrin du du ji wan bira dersê dînî bin yek ji wan jî dersa ziman be zimanê dayikê be yan kurmancî yan zazakî lê Bijardeyeke din jî datîne mesela dibêje erebî jî li kêlekê yanî meselen ereb ne di rewşa me de ne weke me bi rastî ne kêm derfet in ne bindest in ewqas welatê wan hene ji bîsta zêdetir welatê wan hene zimanê wan ne di bin metirsiyê de ye. Çima Hüdapar zimanê erebî jî li kêleka kurdî dike bijarde? Li li Tirkiye hemwelatiyê Tirkiye jimarek zor ereb jî hene. Belê. Erê zimanê erebî ne dibin xeterek de li welatê êgo ereb lê desthilatin lê li Tirkiye yani gelek ereb az nas dikim zimanê xwe ji bîr kirin. Em lazim em xwedîtî li tamamê zimanê bikin tu ziman hunda nebe. Belê. Ziman tev wek hev birûmetin. Ez ger li zimanê xwe bi tenê xwedî derkevim êdî bêjim ji min re çi ye wê ew jî bêje Zimanê Kurdî me eleqedar nake. Lê lazim e em eleqe bi tev bi tevî zimana bikin. Ev ya eger mafek mafek xwezayî be, mafek suriştî be, mafek tabiî be ji her kesî re. Em jî dibêjin çi maf hebe li tamamê însana em ê li xwedî li teva derkevin înşallah. Yani bi bi qasî Kurda tinin ji mara wan lê bi milyona Ereb li Tirkiyê jî dijîn. Ew yek yek jî zimanê erebî zimanê Qur'ana pîroz e. Ger zimanê erebî baş bê zanîn gelo ew mesaja xaliqê alemê mesaja Xwedayê me ji me re çi ye? Bê ew em ê karibin wiya bixwînin em ê jî fam bikin. Ji ber wî ew jî erebî zimanek giring e. Bi taybetî bangeke we ji bo endam û alîgirên we heye di mesela hilbijartina zimanê dayikê de? Belê em her sal wextê vê yani dersê ku bên hilbijêrin kîjan em bangewazî li tamamê însanê xwe dikin, gelê xwe dikin. Em bên zimanê xwe ji bîr nekin. Zarokên we Mindalên we bira zimanê dayikê hilbijêrin da ku zimanê xwe anda nekin. Ez bawer dikim li Tirkiye yanî îro Kurdên ku li Tirkiye dijîn 20% ancax bi Kurdî dizane. Yani Kurd in lê mixabin Kurdî nizane. Kurdî hunda bûye hatî ji bîr kirin. Ger pêşî li ber vî nê girtin belkî piştî çend salê dî kesê ku karibe bi Kurdî biaxive ya binivîsîne bixwîne belkî rêjeya wan were 5%. Yani 100 sal berê 100% Kurda bi Kurdî diaxivî belkî zimanekî dî nizan bû. Lê îro mixabin hatiye astekî wisa ku 20% ancak karin zimanê xwe bixwînin, binivîsînin yan jî karibin biaxivin zimanê xwe. Hûn weke Hudapar di nava xwe de jî behsa vê pirsgirêkê dikin ku meselen alîgir û endamên we kêmanî di malê xwe de bi zarokê xwe re bi Kurdî biaxivin, ziman were parastin. Em bi ev ziman were parastin, ziman nehê jibîrkirin, bi zarokê xwe re bi Kurdî biaxivin, zarokê xwe van dersê bijarte de bile Kurdî hilbijêrin da zimanê xwe ji bîr nekin. İnsan bi zimanê xwe yanî her çi netew be, Kurd bi zimanê xwe Kurd e, Tirk bi zimanê xwe Tirk e, Ereb bi zimanê xwe Ereb e. Ger zimanê bê guhartin belkî netew jî tê ji bîr kirin. Gelekî spas birêz Zekeriya Yapıcıoğlu Serokê Huda Parê mêvanê me bû li stûdyoya Hewlêrê. Careke din tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Serçava.